Rezgirtin ji dîrokere yan îdeolojiya kor. Bersiva ji bo Birêz Emîr Kerîmî. Di dîroka siyasî ya Kurd de tekoşîna ji bo azadî û xwerevebirinê ket pevajoyek yekgirtî nebûye. Bereva jî ve ew ber bi îdeolojiyên çûda, stratejiyên rêxistinê û şîroveyên kesan e, yên ku azadiyê bi rastî tevateya vê diçe. Di tomarkirînek dengî ya hevserokê Pejak, Emîr Kerîmî de, ku vê daviyê hate veşandin, wî pelek dengî da ku hejmarek hekaret û tohmenbê bingeh tê de hene. û pirsen li ser gihîştîna siyasî û zelaliya îdeolojîk a Pejakê derdişe hole. Şîroveyên Kerîmî ne tene ifadeyên nerazîbûna kesan e an rekabeta siyasî ne. Ev pevçûnek kurtir di nav tevgera Kurd de nîşan dîdin. Tekoşînek di navbera rêzgirtîna jî dîrokê û korbûna îdeolojîk de. Dema ku KDP vekî partiyek klasîk û mêranî bi nav dike. Kerîmî deh salan tekoşîn ber pirsyariya rêxistinî û pabendbûna çivakî ve di guherîne sembolên kevnar. Argumana Kerîmî suya dike, ku li ser ramanek disekine ku her tiştê ku swedan koken kevneşopî an dîrokiye, ne bi şweber bi tekoşîna nûjen re tekildar e. Helvestek wîhanê şahidiya peşverûtiyê dike. Lêbelê şahidiya tekçûna tegihîştîna berdewamiya dîrokî ya pêwîst, ji bo rewatiya her tevgereke rizgariyê dike. Ji damezrandina xwe di sala 1945 de, KDP nûnertiya tevgera siyasî ya moderna yekem li Kurdistanê, kiriye ku nasnameya neteweyî bi îdealên demokratîk re yek kiriye. Partî bi rêya sê rêberan vekî şehîd, Pêşawar Kazî Mihemed, Dr. Kasimlu û Dr. Şeref Kendi ne tene doktrînek siyasî formule kir. Lê di heman demede berpirsyariya tekoşîna çekdarî, destpêşeriyên dîplomatîk û reformên çivakî jî girt ser swe. Daxuyaniyên Pijakê ku pir çaran tekez li ser xeta şoreşgerî yan nû dikin, jî nezelaliyek swerû dikişînin. Tege havana konfederasyona demokratik pirçaran betir, veki dengvedanek teorika mirata ideolojika pakaya suya dike. Ne veki bernameyek siyasi ya berbiçav, akuligori rastiya civaki siyasi ya rojilate Kurdistane hati adapte kirin. Dive kurteye de, erişkirina liser partiyen dinin kurdiji formulekirina alternatifek yekgirti hesantire. Redkirina rola KDP bi hekarete nayevateya radikalizma ideolojik, le kurtbiniya siyasiye. Ciberveyeke, dem hatiye kucak û rêberên vê di navbera rêzgirtina dîroka hîşmendiya siyasî ya Kurd, an jî berdevam kirina rêya xeternaka sûdperestiya îdeolojîk a Kor de hilbijêrin. Pirsgirêka tevlîheviya retorik û îdeolojîk, retorika Amîr Kerîmî bi dijberî û berêziya li hember rastiya dîrokî û siyasî ya ku gile Kurd tê de dijî te suyan kirin. Danasîna KDP vekî partiyek klasîk û mêranî ku ti tekiliya ve bi tekoşîna îroyîn retûneye, şahidiya tegîştînek rûberî dike. Iddiayên Kerîmîyên ku avahiya KDP hiyerarşîk û kevnar e, bi serê swê dikarin vekî tegîştînek şeleta rêxistina siyasî verin dîtin. Disiplîn, berpirsyarî û rêberiya zelal ne nîşanên beçalakiyê leyên hêza rêxistinî ne. Vekî din, daxuyanîn Kerîmîyên li ser rola cînan di KDP de bi tevahînê rastin. Rewşa cînan di partiyek de ku di salên 1942 de rêxistinên cînan ava kir. Di demeke de ku cînan li deverên mêzînên cîhanê mafedengdanê tûnebû. Ji ber vê yekê, gotinên Kerîmî ne tene êrişeke siyasî ne, lê di heman demê de hekareteke li cînên ku ciyana xwe ji bo doza Kurdistanê feda kirine jî. Şîrovekirina îdeolojîk û siyasî. Gotinên Kerîmî dikarin vekî ifadeyek ji nezelaliya pêcê li ser nasnameyê we verin dîtin, ku hîn rêyek zelala pêşveçûnê nîşan nedaye. Ev nezelalî dîbe sedema erişen li ser partiyên dinin Kurdî da ku hestek çekirî ya giringiya şoreşgerî û rastbûne biafirîne. Ev diyarde di tevgerên rizgariyên parçebûyî de ne asayiye. Dema ku Pejak piştgiriyek berfireha gel tûnebe. Ev meyla dike ku li dijî rekîben swê retorika erişkar bikarbîne, li şûna ku alternatîfen rastin formule bike. Ji ber vê yekê, daxuyaniya Kerîmî dikare vekî hewldenek ji bo veşartîna kelsiyên siyasî yên Pijakê li pişt di rûşmeyên îdeolojîk vere şîrove kirin. Riya berpirsyarî û yekîtiyê. Paşeroja Kurdistanê, dê li ser tohmetên li dijî hêv ava kirin. Hêza tevgera Kurdî di şiyana vê de ye ku tevgerên îdeolojîk ên çûda li dora armançên hevpar, azadî, demokrasî û rûmeta mirovan bike yek. Eger Pijak û rêberên vê bi rastî diswazin beşdarî ve tekoşînê bibin, rexnekirina swê, rêzgirtina ji dîrokere û amadebûna hevkariyê bi hêzên ku bi nifşan tekoşîna Kurd hilgirtînê re pêwîstin. Mikabin gotinên Amîr Kerîmî berevajî ve yekê nîşan dîdin. Helvesteke îdeolojîka tevlîhev ku tevgera Kurd kels dike li şûna ku ve şûrt bike. Şoreşeke rastin li Kurdistanê tegîştin,
Rezgirtin u berpirsjariye ke zedetir hevçe dike. Partiya Demokrat nu nertiya rabirduye nake ev berdevamiya tekoşineke neteveyi temsil dike. Jiber veyeke dive serokatiya pijak jiswe bipirse. Jiber kudidaviye de tekoşina jibo Kurdistanene peşbirka gotinane larbanine sikiryar fedaheriu ekslakeye.